Di firmana dumahiyê de bo ser devera Şingaliya ku pitiriya xelkê wê Êzdî nişîn. Ev firman hindek dibêjin 73 ye û hindek dibêjin firmana 74ê ye. Lê bi her awayekî bitin pitiriya 6000 jin û zarok û pîr û ciwan bûne qurbanî û tevaya xelkê bar kirî û xwe derbas kirî li çiyayê Şingal kom û xir vebûn. Evî çiyayî di hebûna xwe de şikestin nedîtiye û serê xwe ji zilm û zordaran re neçemandiye. Lewra bi kelha berxwedanê û hebûna xoşmêr û mêrxas û egîd û cengawer û cangoriya bi nav û deng e. Yanî zirûfekî gelekî bi zehmet bû. Birj bû, tênî bû, zaro şîrnîn bû, germeka mezin bû, rê qutkirî bûn. Ew çek û qadîfe û tişt û ew nîn bûn ê bi dir'ê wan tiştê wan jî xerakê û hingê li wî zirûfî de teyarê Tehalif Duwelî jî nîn bûn. Yanî îşekî gelekî bi zehmet bû. Rica min hine çend ehzabê siyasî ev ê nêva Şingalê himiçkî de şixula Şingal nekin şixuleka siyasî. Şixulê me Êzîdiya yanî mala Êzîdiya xerab bû hitanekî kengê ev viyalî de bikêşê ev vir de bikêşê û em nêv lepê wan de winda bibin. Mecalê bidine şervanê Êzîdiya li xelala du roja de heke negihane bi ac heqê wan hene. Însanê Tirka Şingal dayî ji ber Şingal baz dayî û no bê piştî Şingal bi siyaseteke qirêj rizgar kirîn, roja rizgar kirîn ew eta tê anîn û ew silehê di giranê de anîn kevîban heta biac çûn. Êvarî anîn bi şevê ew etat û ew sileh û ew silehê di giran dîsa vegerandin bi têlefûna û siyaseteke qirêj irhab sihebî. Di bîreweriya du salên karesata diltezîn û reşa mêjûyê de bo ser devera Şingal, şervan û cengawerên Êzdî ewên rojanên sex de berxwedan kirî behsa çawaniya rolê xelkê dikin û bi taybet ew rojên jiyan reş bûy û saet derbas nedibû hemû jî çaverêyî harîkariyê bûn. Li vê rojê de ku em bêjin ev roja diduye ya dikira diduye bi ser xelkê me Şingal de tê çend babet hene heta niha ku çareserî jê re nehate diyarkirin. Yek ji wan û tiştê herê giring û muhim ew e ku erd nehate rizgarkirin. A diduê heta niha û dayik û xwişkê me li destê DAIŞ de mane. Ya sisê heta niha bi şeklekî duristî het Herêma Kurdistanê yan bêjin hikûmeta Iraqê jî bi duristî li ser mesela Şingalê nesekiniye li ser van babetê ku me behs kirîn. Ya dê ku em tekîd dikin û hate diyarkirin jî ji dinyayê hemî re ku fi'len Şingal keleha berxwedanê ye roja sêyî ab heta ku evro jî bi hezarata însanê êzidî hene, xortê êzidî hene li çiya Şingalê de man. Çiyayê Şingal, mêrxas û cengawera viyan û hebûneke mêjoyî bi hev re ye. Her dem û li her filmanekê xelkê Şingal nav li xwe de ye û dîrok behsa cangoriya dike. Ev care jî bi çekekî sivik û pariyekî nanî û bê av, şopên mêrxasan bihoz bihoz çiyayê Şingal parastin û serê xwe danenan, hewl û netewayetiya xwe planên dijminan şikandin. Mizgîn Şikrî, Kursat News, Şingal.